Merhaba ji we re roj baş. Îro dersekê neh bistînin bes ser bexlemê ne ser tembûrê darê bexlemê darê kin. Em karin piçkê qalayê bikin. 19 perde li cem me heye li vir. Ixtîlafa wê tembûrê nî perçak tenê em karin destê xwe li vir her tim bişuxilînin. Perçakê û ser meqamê beyat. Meqamê Kurd. Zehmetbûna baxlamê heyî bi qedir manî sehl jî yanî kemera kare her du aliya jî bi cî bîn ê ku karibe Baxlemê lêxê wê jêr sehl be. Bes ji destpêkê yek bielim ser baxlemê piçkî wê piçkî giranbûn destê mirov heyî. Em karin wan jî piçkî temrînê wan jî hene. Em karin wan jî carek din em bêjin ya em heleqakê ser başqe çêkin. Îro stranek li cem me heyî ser baxlemê. Tu gulî ez bilbilê te me, em ê wê bêjin. Ez ê carkê ser tembûrê, ser têla wextê, teban bexlemê bes yanî bi darê tembûrê ez ê lêxim. Ji kesê ku destpêkê tembûr rakiribe ez ê dîsê îade bikim. Yanî ke em bêjin meqamê Kurd. Taban nefsa wî ser bexlemê. Vegerin çi ser bexlemê. Bexleme jî nefsa weka min ji wir got vê de ev perçeya tenê mero kar tehekumê pê bike cê destê mero. Meqamê beyat ji la. Vê de qala heyî. Kurd. Ecem.